Yekemîn hefteya meha Nîsanê bi dawî bûye û dora hilkirina agirê Newrozê gihîştiye Gurcistanê. Hola şahiyê bi alayên Kurdistan û Gurcistanê ve hatiye xemilandin. Çalakî bi xwendina peyama Serok Barzanî dest pê dike. Destpêka axivnê xwe min viya selavên germê cenabê Serok û Pêşmerge û Parêzerê Kurdistanê cenabê Serok Barzanî xwe hemiya rabigeyînim. Cenabê wan Newroza we hemiya pîroz dike û gelekî keyfxweş e ku evro miletê me yê Kurd li Tbilîsa paytextê Gurcistanê derin re xirwe û Newroza Kurdî pîroz dikin. Şahiya Newrozê bi zengîniya bernameya hunerî û bi bikaranîna teknîkên dîjîtal mêvan û temaşevanan heyrî dihêle. Di nav diasporaya Kurdên Sovyetê de Kurdên Gurcistanê her tim di warê çand û hunerê de pêşengtî kirine. Her wiha di rêxistinbûnê de çalak bûne. Îroj di pîrozbahiyê Newrozê de li gel hunermendên ji çar parçeyên Kurdistanê, hunermendên xwecihî yên Gurcistanê, hunermendên Kurd jî bi awayekî çalak beşdarî dikin. Bajarê me îsal tu baş bik, îsal li heftê yekê heta naka timê Newrozê derbas dikin tu baş. Dengbêjê me, hunermendê me ji Kurdistanê, ji Ewropê hate bûnerê zaf dewlemend derbas bû, zaf bedev derbas bû. Ez bawer im wê paşê dîsa hela bêtir baş derbas bibe. Ez weke Kurdekî Xrîstiyan hatime cejna Newrozê derbas kim, pîroz dikim hemû Kurd û Kurdistan. Bira ew sala aştiyê be, yektiyê be, tifaqê be. Bira miletê me Kurd bi hev re her tim eşq û şa be. Çalakiya pîrozbahiya Newrozê ji aliyê Komeleya Kurdên Gurcistanê Ronahî û bi hevkariya Revenda Kurdî ya Navneteweyî hatiye sazkirin. Cejna me ye îro heye. Cejnekî ew e weke em Newroz derbas dikin. Him jî gelek ji mêwanê me hatine ji welatê din û taybetî ji bo me gelekî qîmetekî mezin e wekî îro Nebiyê Mela Mustafa li gel me ye, Kek Şîfa Barzanî îro li gel me ye. Ji bo Kurdê Kurdistanê ewa tiştekî mezin e û ez gelek kêfxweş im wekî tiştê Newroza xilasî li Kurdistanê derbas dibe. Yanê destpê bû Kurdistanê bîstekî Adarê, heftê Nîsanê li Kurdistanê xilas dibe. Amadebûna nûnerên Kurdên ji Kazaxistan, Azerbaycan, Ermenistan û Rûsyeyê her wiha hunermendên ji Kurdistanê ev hewaya şahiyê germtir dike. Ez hatim gelek kêfxweş bûm, mêvandariya wan ji Newroza wan, cejna wan, pîrozkirina wan em tev wan bûn. Ez ji ber ked û wan ez bejna xwe ditewînim. Ez îro hatime vira, ez gelekî şa bûm. Îro min miletê xwe dît, gelekî dilxweş in, kêfxweş in. Her kes govendê leyst, her kes çepika. Ez dibînim gelek gelek miletê me yê Gurcistanê Tîblîsê gelekî dilxweş bûn, me dîtin, me ji wan dît. Pîrozbahî bi coş û xuroş ta derengî şevê berdewam dike. Kamişa Dadê Rûdaw, Tîflîs, Gurcistan.